dibin xetere ya pişaftın, helandın u jihol rabunene. İro le Anatolya'yı zamanın vek Süryani, Lazi, Boşnaki, Hemşini, Çerkezi, Ermenki, u Romki li ber tunebunene. Yek jiva zamanın ku de xetere de jî zamanı Kurdî ye bi 10 milyon Kurdane. Bey zamanı Kurdî Kürt û Kurdistan jî nabin. Kürt, Kurdî û Kurdistan yekpare ne û nikarin ji hev bên veqetandin. Yek bê yadin nabe azadiya zamanı Kurdî azadiya Kurd û Kurdistanê ye. Bir hişmendî zanebûn têkoşîn û xebatên parastin zindîkirin û pêşxistina zimanê Kurdî jî zêdetir kiriye. Ji aliyê din di roja me de hêjî ji aliyê hêzên serwer ve bi rê û rêbas alav û amirên nûjenkirî û rojanekirî hewil tê dayîn ku zimanê Kurdî bê dor pêşkirin, dortankirin, sînordarkirin û di nava demê de bê helandin û ji holê rakirin. Dibe baş bêzanîn ku zimanê Kurdî û têkoşîna ji bo zimanê Kurdî ji bo me Kurdan mijareke stratejîk xeteke bingehîn a sor û jêneger e. Zimanê Kurdî jî wek İngilîzî, Almanî, Fransî, Erebî, Farsî, Tirkî û hemû zimanên din xwedî hemû mafên bingehîn e. Mafê wan zimanan çi bin? Mafê zimanên Kurdî û hemû zimanên din jî ew in. Ev rastî bi tu hewayî nayê nîqaş kirin. Ji ber vê yekê em bi milyonan Kurd û hemû tevger, partî, sazî, dezgeh û hemû derdorên Kurd serbestî û azadiya zimanê Kurdî ya li her qadê dixwazin û ji bo wê tê dikoşin. Dê ji neho pê ve jî bê têkoşîna xwe bi duruşma dema zimanê Kurdîye ji her demê zêdetir bi her awayekî domdar, şêmber, afirîner, piralî û encamgir li her derê û her dem bilindtir, xurtir û firehtir bikin. Bêguman daxwaz û armancên me yên ji bo Kurdî gelek zelal û şêmberin. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê xwedî statûyeke fermî, statûyeke navneteweyî hem li tevahiya Kurdistanê hem li hemû dewletên ku Kurd lê dicîn hem jî li qada navneteweyî bi make zagonan û zagonên navneteweyî bawayekî fermî bêqebûl kirin, statûze kirin û mîsoger kirin. Divê zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî. An ku zimanê Kurdî jî wekî hemû zimanên cîhanê yên xwedî statû ji pêş dibistanan heta zanîngehan di hemû merheleyên perwerdeyê de cih bigire, ji kireç û pêş dibistanan bigire heta zanîngehan dibistanên Kurdî bên vekirin. Divê müfredat û hemû xalên din ên têkildarî vê mijarê ji Kurdan ve bendirin. Divê dewleta Tirkiyeyê şerhên ku danîne ser xalên 17, 29 û sihemîn ên peymana mafên zarokan an neteweyên yekbûyî rake û berpirsarên xwe yên peymanê bicê bîne. Divê zimanê Kurdî li cihên wek parlamento, parêzgeh, şaredarî, dadgeh, nexweşxane û her qadên fermî û civakî
serbest û azad be. Kar û barên fermî bi Kurdiyan nivîskî jî bên meşandin. Divê bi awayekî fermî saziya zimanê Kurdî bê ava kirin, ji aliyê nûnerên gelê Kurd ve bê birêve birin.